Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Xweho birayê hêja û delal guhdar û temaşevanê Radya Orkiş. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Îro ro mijara me di bernameca hêviyên pîroz bernameca me li ser limêjeke taybet e. Nafile yanî sunnet e, tetewwu Ji ber Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye ino ev meha hanê şehrun cealallahu siyamehu ferîdah ve qiyamu leylihî tetewwu'an. Rojiya tê de ferd e û rabûna li mêjê bişevê yanî tetewwu e, sunnet e. Li mêjek taybet heye di rojiya Remedanê de sunneteke. Ew sunneta ya pir milet kêfxweş e pê. Berê xwe didin mizgeftê bi taybet taban ev mêjaya dema wê piştî li mêja eşayê. Ev jêr dibêjin salatê terawîh li mêja terawîha û di kitêbê fiqhê de navê wê salat qiyamul leyl. Ev li mêja piştî eşa jêr dibêjin çi mêja ku hebe li piştî eşa jêr dibêjin qiyamul leyl. Ema ku mirov ku giradikeve û radibe Ew navê wê dikin teheccud. Fe yanî musteleh wilo yî bi nav wilo yî. Terawîh yanî vehesandin, terwîha di nabêna her çar rik'a de piştî çar rik'a got dikin. Taban her terawîh du rik'et in, du rik'eta silav dikin. Usallî sünneti terawîh muqtediyen lillahi teala. Allahu Ekber ez dikim sünnetê terawiya terawîha bi teba îmam Allahu Ekber. Du rik'a dikin silav din, radibin du rik'etê dikin û nabêna wan tesbîha dikin. Yani istê wek vehesbûneke jê dibên terawîh. Pêxember aleyhî selatû weselam destpêka rojiya Remedanê taban mala pêxember bi mizgeftê ve bû, bi camiyê ve bû. Pêxember derketiye li mêj kiriye û sehabî nehatine danik yani xwe bi mêja wî re li mêj kirine. Tebaî, teba pêxember, teba îmam. Du şeva ew sê şeva derketiye. Fe dema pêxember ev li mêja terawîha kiriye millet ragiha yanî ragihandin çêbû li Medînê ji misilmana teva eno pêxember mêjek taybet dike fe pir hatine û camî tije bû. Pêxember aleyhî selatû weselam rabûye piştî du şeva sê şeva ji mal derneketiye û ew li mêjaya sekinanê mêja terawîha fel li malê li mêj kiriye. Fe pirsîn ya Resûlullah çima te ev li mêja han sekinand? Got xeşîtu en tufrada aleykum got ez tirsiyam ku li ser we ferz bibe û hûn Ginikaribin li mêşkin ew jî ji rehmeta Pêxember aleyhî selatu weselam. Fe wek me got dema terawîha piştî li mêja eşayê û heta li mêja berî li mêja fecrê û qeza tê di tund e. Mere li mizgeftê bike xêra wê pir mezin e. Hinek hene yanî wilo keno dipirsin yanî keno terawîh ma çê dibi mere li mal bike? Çê dibi mere li mal bike? Mere her mizgeftê xêra bi cemaetê 27 27 derecayî yanî xêra wê pir e. Ema gog yekî neçû mizgeftê jê nayê. Mesela karekî wî çêbû ya jê nehat yanî keselandin kesel fe wê li mala xwe li mêşkê û terawîh ne mercê ku 20 rek'et bin. Pêxember aleyhi salatu weselam yanî wek Aişe dibêje Pêxember aleyhi salatu weselam ma kana yezidu fi Ramazan wela fi gayrihi ala ihda aşara reka'a. Eno Pêxember aleyhi salatu weselam bi şev 11 rekat kirin. Yani heşt terawîh û sisê witir ev bûn 11. Welakin di piştî wê piştî Pêxember aleyhi salatu weselam Gog pêxember derneket mizgeftê û li mêja cemaetî nekir. Feman sehabî êg li halê xwe li mêja terawîha dike ya di do sê li halê xwe dikirin, çar li halê xwe dikirin. Dibe şevekê Umer bin Xettab razîbûna Xwedê Teala lê be ketî camiya pêxember sallallahu aleyhi ve sellem û dîtî gogê milet belawela ne û li mêja xwe her yekî Li halê xwe dike fe wilo ji pêşniyara Umer razîbûna Xwedê Teala lê be gotiye ki mere van kişa mere kom bike bicivîne li ser îmamekî ma wê ne rindtir be? Rabûye Ubey ibn Ka'b ji wan re kiriye îmam û bi hev re ji ehda Umer de ew li mêja terawîha bûye bi cemaetî û 20 rek'e kirine. Piştî wê carî Umer bin Xettab ketî mizgeftê dîtî gogê giş bi hev re dikin îmamekî wan ê Gotiye, Ni'mel bid'etu hâzih. Adedê wê, jimara wê yanî ne tiştekî ku gi destnîşan e, muhedded e. Wek me got Pêxember aleyhî selatû weselam heşt kirine, bi dû de sehaba 20 kirine. Dibêjin yanî ehlê Mekkê 20 rek'a dikirin û heta roja îro em dibînin televîzyonê de li Mekkê li dora Kabê 20 rek'a dikin û xetmek Quranê dixwînin kam rojê her di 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 terawîha de her şev bi şev cizekî dixwînin sîh roj sîh cizî Quranê xetim dikin. Fe dibêjin ehlê Medînê dibê heta kirin 36 ew 39 rek'e dikirin. Dibê çima? Dibê ji ber we dema ku git te xwendinê piştî Fatihê ku xwendina te kin be, suretê kin tu bixwîne fe rek'a pir dikirin. Ema ku gi suretê dirêj tu bixwîne fe navê wê qiyamil leylê yanî însan Li pê bisekin heta dibê sehabîna bi ço digirtin, dar digirtin yanî bi darê xwe senidandin ji ber gogî yanî bo nekevin ji ber gelkî diman şipiya diman. Fe kesê gogê xwendina wî pir be kare dirêj bi yanî xwendin dirêj be kare bi 80 bike kare bi bîsta bike û ê xwendina wî wek me got ku kin be Divê rek'eta pir bike, bîsta bike, xwendina wî piştî Fatihê gogi sûretî wî kin be û ê gogi sûretekî dirêj bixwînî yanî el-efdel gogi li mêja terawîha hêdî hêdî be ji ber gog însan bi Xwedê Teala diştexile Fatihê bixwîne bê çilo Fatiha xwe dixwîne çilo rukû sicûd ema wek îro li camiya li mizgefta çêdibe yanî wek sîbaqê ye. Yanî li mêja eşa û tev terawîha û tev sunneta giş dibe 20 deqe li welatê me yanî û miletê me jî ji îmam re dibêjin dibê hebkî dibê dibê ecele bik dibê terawîhê xwe ecele bik ew firseyê mehekê mehekê mere tê de biwestê mere tê de biteebe fe wek me got navê wê qiyamil leylê û sehabiya bi vî hawî dikirin. Û însan goge tiştê ku karibe. Yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usra. Fe ê karibi du rik'at bike, karibi çara bike, karibi heşta bike, karibi duwazda bike, karibi bîsta bike yanî hesebî karibi fe emma insan çiqasî gogê go pir bike mûsimeke mûsimê xêrê yê çiqasî biteebe jê re çêtir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.